Bîner û guhdarên Rûdaw silav, ez Nasir Elî di hevpeyvînek taybet digel we de me li Zanîngeha Emrîkî Kurdistan Duhokê de berêz Heyder Şeşo Serokê Parta Demokratî Êzîdî ku beşdarê konferansê bû me xwest li ser rewşa Şingal dîsa jî piştî encamên hilbijartina û ewa tate çaverêkirin yanî ew encam ew encam bûn dîsa jî Çawa dê rewşa Şingalê te asayîkirin gelek cara ev xelkê ku di nava kempa de çaverê vê encamê ye. Berêz Heyder Şeşo bi xêr bê ser çava. Kak Heyder hilbijartinê dîmayîk hilbijartin beriya demekê bû ku sê kursiyê Şingar her partî bi dest xwe ve înan. Yanî ev encame çaverêkirî bûn yan jî bêjin Weke sersurmanekî bû çunke hemiya wî wextî jî de partî tometbar dikir ku êdî partî Şingar xilas. Hokar çi bûn? Her sê kursiyê Şingar her yanî xelkî bawerî da partî. Gelek spas kekê Nasir. Bi rastî jî yanî ev mesela hilbijartinê diyar kir carka dîtirê jî got Şingar fi'len keserê sedî heftî hîş xelkê Şingar ê girêdayî ê partî ye û girêdayî navrêzê di partî de ye. Len heke xelkekî berî niha gelek cara behs dikir, gotî eva piştî îsê ê heşt mesela Şingar elaqeteke bi partî ve nema ya Şingar elaqeteke bi Kurdistanê ve nema. Diyar e dibê ku Şingar Kurdistanî ye û xelkê Şingar wek Kurdistanî ne û tinazilê ji Kurdîtiya Şingar û Kurdîtiya Kurdistaniya xwe nakin. Ji ber wê na netîce mutewaqe bû nisbet ji me re. Ji ber ku terefekî minafis li Şingarê de nebûye. Ew etrafê ehzabê Êzidî minafisa wan li ser meqedê kote bûye. Terefê dîtirê ku hatîn û bi rastî jî we diyar bû ka wan terefa ku tesîra xwe ser Şingar nebûye. Berê li ser erdê de tesîra xwe heye li ser xelkê Şingar. Bes li ser biryara xelkê Şingar li wextê dengdanê de tesîra wan nebûye û ji ber wêna jî netîce hilbijartinê weka ku heqîqeta wêna diyar bû ka evro xelkê Şingar girêdayî î mesela partiye û girêdayî Kurdistanê ye û tu car tu cara etrafê dîtirê nikarin tesîrê li biryara wana bikin. Belê. Et wê bangeşê da cenabê hewe gotarek pêşkêş kir. Parvedanê mezin hebûn. Te bi xwe jî îşaret pê da ku Ew ê ku li vêrê de rêgirî dikirin hingî xelkê vêrê ne. Çawa ew dê bawerî peyda bît navbeyna xelkî bi xwe de di xêzanê de ku yanî nehêne xapandin yan jî fişarê lê nehête kirin. Çawa dê fi'len ewa tête gotin û emelê tu wekî êk bît? Şingar de bêjin. Kekê Nasir, divê ku em li gelek babeta de lê binêrin. Bi rastî jî wet'ê Şingar wet'ekî taybet e. Ji terefê dîtirê jî ve wet'ê îqtisadiyê Şingar wet'ekî gelek gelekî bi zehmet e. Kar tê de nîne. Xelkê ku vegereyê divê ku girêdayî terefekî siyasî bê heta meîşeta zarokê dixwe bike. Ez li wê bahweriyê de me serê 80% ji xelkê Şingar ew ê ku evro bi etrafê dîtirê re min rêzê ji min terefa re heye. Bes serê 80% jî ji ber mesalihê dixwe şexsî pê re ye û ji ber meîşeta zarokê dixwe pê re ye. Ema wextê biryar bû biryara talî. Diyar bû netîceke diyar bûye ke xelkê Şingar biryara wan wê ew bê. Heke li mesela referandomê jî de xelkê Şingar careke dîtirê nisbeta Şingarê gehişte serê 90% ê ku deng bi belê de. Berê li vê hilbijartina ku derbas jî bûyî ya ku dehê heyva deh careke dîtirê diyar kir ku xelkê Şingar bi Kurdistana xwe ve girêdayî ye û xelkê Şingar bi ehzabê Kurdistanî ve girêdayî ye û xwe dûr nake. Rasta xisûsiyeteke wan heye. Ew jî wek xisûsiyeteke dînî ye. Bes xilafî mesaîlê dînî û xisûsiyeta dînî belê xelkê Şingar û miletê Şingar miletekî Kurdistanî ye û Şingar jî wek cisikî ji parçeyê Kurdistanê jê nayê teveqetandin. Ji ber wê na em hêvîdar in ku evro ew terefê reîsiyê ku evro ew taybet partî el dengderê xwe derkevê bi xweyî derkevê el Şingar bi xweyî derkevê bi tir ji berî nihankê jî heke berê jî de Xwe dît wego berpirs e jê bes nihankê bitir lê derkevê ji ber go Şingar mihtac e go carka dîtirê bi qewet hikûmeta Kurdistanê û bi taybet partî li mesela Şingar vegere û mafê miletê Şingar ber çavê xwe deyne. Cenabê te ji 2014 were li Şingar çi wek şe yanî wekî fermandek wekî pêşmergeyek çi jî weke yanî hizbeka partî ya ya Êzîdî li wêrê. Partî û Kurdistan şên vî wextî de çi bû Şingar bikin? Yanî tu dît mesela rêgiriyê te, te dît hep nermî çinê. Yanî îtîfaqek hebû her cêbecê nebû. Çi pêngavê dî maye bihavêjin? Li dîtina min de divê ku ew pêngava ku bête avîtin ewa li xelkê Şingarê vegerê. Biryara xelkê Şingar li berçav bikirê. Her wiha nikê heke hinek tinezilat jî heben li vî wextê niha nikê de. Heta nikê xelkê Şingar vegerê û heta îdareka şer'î Şingarê de bête danîn, li dîtina min de divê ku wan tinezilata jî bike heta nikê ku xelkê Şingar derfetekê bibînê ku careke dîtirê li erdê Şingar vegerê û erdê Şingar bi destê terefînî dî ve berneda. Heta nikê ku em bêjin wela divê ku Şingar vegerê weke berî 2014 nû xelkê Şingarê vegerê li dîtina min te gelek gelekî zehmet e. Ji ber ku ew ser tifaqiya neqebîna hikûmeta Herêma Kurdistanê û Bexda dimînê. Di vî wextê ku niha nikê de û hikûmeta a Kurd a Bexda hikûmeteka lawaz bê û hîç biryar destê hikûmetê de nebê Biryar terefnî dîtirê te hekimê biryara hikûmeta Iraqê dikin xêrî ew etrafê li ber çavê me ke berpirs ne li hikûmeta Iraqê de. Divê ku bi tifaqî, divê ku bi zanebûn, divê ku bi hinek tinazilat bête kirin heta xelkê Şingarê Şingarê vegerê. Ji ber ku ez li wê baweriyê vegerin xelkê yanî Şingar? Li dîtina min de divê ku ew însanê ku piştevaniya partî kirî. Ka serê sedî bête heftî hiş hiş miletê me êzdiyê Şingarê. Evro partî û hikûmeta Kurdistanê dawe lê bikin ku Şingar xalî nemînê, ku vegerine Şingarê. Li hêviyê nemînin hetanikî ku tifaqiya Şingar cîbecî bê ya cîbecî nabê. Li hêviyê nemînin hetanikî ku bêjin made 140 wek ku madika destûriyê ji 2007 heta nihanikê de ve 14 sal e Dîm dirêj dirêjayiyê pê didin. Li hêviya wêna nemînin heta nikê ku em bêjin wela xelkê Şingar heke vegeriya Şingarê divê ku tewîda wî hatibê danîn, divê ku ew xelka zexti ser nebê, divê ku ew xelka îşê di wîna nebe. Na, ew re nabê. Divê ku tehemilê bikin. Dîtina min de hikûmeta Kurdistanê divê ku biryarê bide û bi taybet partî biryarê bide ku dawê li wan kadir û layingerê xwe bike ku vegerêtin ser erdê Şingarê. Heta Şingar bête avakirin û delîl jî ew e ka evro li daxilê Şingarê de ew kesanê ku dengê xwe dayîne kandîdêt partî ya dengê xwe dayîne partî bi tirş bûn ji wan terefê ku evro min dibêjin seyterê li ser dikin. Nav Şingar xwe jî de. Nav Şingar bi xwe de. Cihekî weke Xana Sorê ku em bêjin. Cihekî weke Xana Sorê ku em bêjin ka evro mesela PKK ya mesela Heşid ya mesaîlê dîtirê tê de miseyter ne bes here denga miqarina denga bike dengê kandîdê partî ji dengê wan bitir bûye li nav wan e. Ev encama dibêjin karîgerî li ser beşek ji meselen layengirên YPŞ'ê layen dijî kirîne heta hindek gencê tu tête gotin ku hesken vegerine ve bibine pêşmerge bibine meselen polîs Yanî karîgerî li ser derûnê wan jî bûye xelkê ku digel wa jî de. Ez li wê behweriyê de ma. Ji ber ku ew xelka wextê ku bi wan ve bê, belê ew jî xelkê Şingar in, Iraqî ne, Kurdistanî ne, ê me hîç îşkalî pê ve nîne û heqê wan heye. Gelek ji wan ew bûne her her ez dibêjim deskî silehê kirin li bûçê DAIŞ de şer kirin. Ew ê ku niha nikê li nav YBŞ'ê de û li nav PKK'ê de cî girtîn. Gelek ji wan ew ne ê ku bi DAIŞ mala wî ne çûyîn li ser destê DAIŞ hatîne kuştin. Ji ber wê ne erê her wextî jî ew xelka ez bêjim wî girêdayî bi erdê xwe ve bi tirb bi siyasetika terefkî ku tesîrê lê bike siwan ji derveyê Iraqê bê ew li daxilî Iraqê de bê. Ji ber wê ne ew xelka em dibînin roj bi roj vedigeriyê roj bi roj derfet heye heke bes mesder rizqekî zarokê wan hebê. Ew nevegeriyana xelkî li wêrê mesela ev feraxa ku li wêrê nabîte hokarek ku çawa DAIŞ li hindek deverê dîş meselen xurt bibin wêrê jî da dîsa cihê xwe bibînin. Kekê Nasir tiştek bi navê DAIŞ nemaye. Dîtina min de heta li menatiqê mutenazi ji Xaniqîn bigire heta Şingarê. Her wextê wed'ê siyasî baş bê DAIŞ nîne. Her wextê xilafatê siyasî hebe neqebîna hikûmetê û merkez de Hikûmeta herêmê û merkezî de di wî wextî de min dibînin li wan menatiqa wê grûpê DAIŞ'î diyar ben wê etrafê ditirê diyar ben. Wek nimûne cihekî weka Şingarê. Em ê DAIŞ kî kî dirê bibînin. Len ew DAIŞ'ê ku ew endamê DAIŞ ê ku di nav rêxirawa DAIŞ'ê cî girtî niha nikê nisbeteke mezin ji wana li nav li nav YBŞ'ê de cî girtiye. Mecmûeke mezin ji wana li nav Heşd de cî girtiye. Mecmûeke ji wana li bin Heşd bi navê Heşdil Eşaîrî û ew şiyûxê di wana ya ew mimethlê wan li hikûmeta Iraqê de û bi tifaqiyat bi hikûmeta Iraqê re nihankê li malê xwe rûniştin û ke ew tiştekî nebûyî. Belê. Yanî wek nimûnekê ku em bînin. Heke evro yekî weke Mihemed Esel. Kel vê derê de el hate zêndankirin şeş sala ciza danê de ka ew di nav rêxirawa DAIŞ de cî girtibûya. Kurê wî na berpirsê nahiya Şemalê bû li ser li nav DAIŞ de. Evro em dibînin wî çû bûye mesûlekî nav YBŞ'ê de ew nav wan etrafê girêdayî PKK'ê ve. Ew hêzên wêrê ku karîgerî li ser ne avadaniya Şingar heye, ne vegeriyana Şingar heye, ne îstîqrara Şingar heye. Çunke çend rojê derbasbûyî jî de mesela Iraqê viya ku polîsên trafîkê, polîsên mirorê li wêrê karê dikin, yanî kêşe peyda bûyne. Kekê Nasir em tu cara dûr nekin ku ew gropê ku em behs dikin ku karibin bê muwafqata Iraqî tiştekî bikin hikûmeta Iraqê. Ew etraf di nêv hikûmeta Iraqî de. Evro yanî wextê ku em dibêjin ewna nahêlin ku Polîsê trafîkê ew ê mirûr cî bigire li wê derê de. Ew kesanê dîtirê girhêdayî bi ser Heşdi Şebî ve ne. Ew ê ku evro min dibêjin ne şer'î ne, li seyterata bi cêş û şurta re li seyterata de ne. Li bi navê Heşdi Şebî de û hewiya Heşdi Şebî û ratibê Heşdi Şebî û teslîha Heşdi Şebî de. Rast e pkk ye, rast e li bi navê YBŞ'ê de ye, bes bi nefsil weqt jî Heşdi Şebî ye. Ji ber wê ne em nebêjin ewan grûpa tesîr li wez'ê Şingarê kiriye. Her wextê tifaqa siyasî neqebîna Herêma Kurdistanê û Bexda de çêbû û ew etrafê ku nihankê piştevaniya wan mecmûatên miselehê dikel Şingarê de bûne terefekê ji terefê tifaqiyê de ez li wê baweriyê de me ew mecmûat seytera wan li ser Şingarê de namînê wê tifaqiyat bi rê ve biçin wê ka careke dê dirê ew xelk li xwe vegerê û xelk li hikûmeta xwe vegerê û li îdara xwe vegerê. Hîn çava rê qaymiqamekê çawa dikin? Yanî qaymiqamê ku heyî nûke bûye perlemantarê Iraqê. Kî baş e yanî Şingar pêtivî qaymiqamekî çawa ye ku carek dî yanî ew aştewaya li Şingar peyda bîte ve ya ku mala hatî? Bi rastî kak Nasir yanî mesela îdare şert nîne ku îdare evro bêjin heme partî bê. Hetankî ku evro partî bêjê bere vegere îdare lazim heme partî bê. Na. Em mihtacî îdarekê ne ku îdareka meqbûl bê. Îdareka îdarî bê ku karibê îdarê bi rê ve bel vî dirûfê ku em tê de. Mişkile me nîne heke qaîmeqaîm kesekî meqbûl bê ji xwe belê xelkê Şingarê de bere însankî musteqil bê. Mişkile me nîne. Musteqbilê bere bere musteqilê zîrek hene? Bi tekîd ew bere endamekê bere kadrekî î partî bê. Bes ew kadrê partî nav partî de evro deha kadir hene. Meqbûl. Ku kariben meqbûl ben û kariben îdara Şingarê bikin bes raya xelkê Şingarê pê bête standin. Ema wextê ku yekî ferz bikin kak Nasir. Wekî pê baş e. Heke evro yekî ferz bikin bê raya xelkê Şingarê bistînin ez ê berî hemû kesî miaridê wî nabim. Bi heqîqet. Çaverê kê dikin baş e. Yanî eger du nav û sê nav jî hebe. Bi rastî jî ew kesê. Mesela eger reya cenabê te bête wergirtin. Şert nîne ku ev kesanê berî niha ketîne îdarê ew bin. Ji ber ku bi rastî jî xelkê behwerî bi wan nemaye. Ji ber ku hinek hebûne pê şeş sala qaymeqaim bûna hîç kar li minteqê de nehatiye kirin. Hinek hebûn du sala qaymeqaim ya midîr nahiye bûna xelkê minteqê heme behs dike gelek mesaîlî ney durist behs dike ku îdare bi rê ve biriye. Eger raya te bête wergirtin tu kê pêşniyar dikeyî? Her însanê îdarî ê ku karibê xizmeta şingar bike ez ê piştevanê wî bim. Zor spas Berez Heyder Şeşo Serokê Parta Demokratî ya Êzîdî ku tu li gel me bûyî. Ez spas hîn jî li gel me dabûn.